Kalikê me pêşiyê me ji Iraqê ji Mûsilê hatine. Em hatine li Mêrdîn li gundê Darê yerleşmiş bûne kalikê me. Di sala 1966 de ez ciya xwar bûme. Gundê me gundekî mezin e. Gundê me li gora hawê dibêjin Pers İmparatorluğunun başkentî ye. Başkentê Persê ye. Li gundê me çar heb camî hene. Her çar camî jî îmamê wan hene. Wî zamanî jî tabî me nedî ez zaro bûm. Feqet di gundê me de daîme 60 70 feqî hebûn. Alimê mezin hebûn. Wexta ku ez diya xwar dibim jî alimekî ji welatê jor navê wî Seydayê Mele Ubeydullah bû. Bavê min pir jê hes dikir. Ji ber heskirina wî navê min jî Ubeydullah lê kir. Got ez ê layê xwe jî bikim mele. Tabî zarokiya min piştî ku ez hinkî bûm heft heşt salî 10 salî ez hatim gundê Tixûbê mala kalkê xwe min Quran li wir xwend. Piştî ku min Quran xwend bavê min got min soz dayî gerek ez te bielimînim ilmê erebî tu ilmê erebî bixwînî. Wê çaxê tabî min hevalê xwe nerî min li ewê xwe nerî çûn Sûrî dihatin keyf dikirin xwendin hinkî bi min nexweş bû ez jî rabûm reviyam ez cem bavê xwe direviyam min got ez naxwînim ez jî çûm Sûrî mala apê min wê dirabûn li Amûdê bûn ez jî çûm Sûrî dihatim. Em dihatin li gundê Mêrdînê me nok dikirîn 15 kîlo nok min kerîbû raheştayê me dibir Sûrî Amûdê me difrot me heta 10 15 roja me pê perê xwe dixwar me pê îdaret kir perê me hindik dima em dîs dihatin Sûrî bi vî hawî dewam bû. Welhasil en son ez yaşên bû 10 bû 10 salî bavê min got got kesinlikle tu nexwîni ez ser qebûl nakim. Hinkî di nav cemaetê de di nava însana de jî peyv li min dixistin ji min re gotin motin digotin me rabû dest bi xwendinê kir. Îl xwendina min li Pîrmîrê li cem Seydayê me li Ebdurezaq Xwedê efû bike me li cem wî îptîdaî me dest bi xwendinê kir. Li wê dera min xwend daha sonra piştî wê Seydayê me li Ehmedê Tixûmê kurê xaltiye min bû bi xaltiyê min bû hat gundê Tixûbê bû mele ez jî bûyû re hatim me li Tixûbê xwend. û tabî medrese heyata me dest pê kir li gundê Mardînê li gundê Diyarbekirê em li gel li gunda man me xwend. En son li gundê Xursê gundê Izêr me dixwend. Seydayê me Seydayê me li Ebdulhemîd bû. Di camiyê de meqsûr meqsûr aleyhî li ser baê mana baê hinkî qafê min negirt min dikir nedikir min fehm nekir heta wê çaxê sîlak jî li min xist. Piştî sîla li min xist tabî dilê xwe de ez xeyidîm. Zanîbû ku ez hinkî xeyidî me ez hinkî zûmtilî me li ber min geriya got ku tu dixwazî ku tu dersa xwe nexwînî tu fêm bike her elaqemşê. Gundekî gundê Îdilê yê tu here elaqemşê navî Seydayê Mele Saadullah yê tu here cem wî dersa xwe berî ku tu îbare bixwînê tê dersa xwe fêm bike. Tabî dilê min de bû kul. Çend meh qediyan me rabû ez û hevalekî xwe dersa min jî dawî hevalê min navê û Seydayê Mele Ehmedê Zaza bû. Ji Bîngolê bû. Em rabû tevî çûn wî gundê Îdilê me li heyfê xwe û kitêbê xwe girtin. Em heft heşt saeta ji Nisêbînê peyatî meşiyan me pir siqintî dî me pir birçîbûn dî axirê em gihaştin gund. Em gihaştin gund 17 18 feqî bûn heft tayînê wan bûn. Yanî heft malan nan dida. Feqî birçî bûn. Ê tabî em ji dûr çûbûn got em we vegerînin wijdanê me qebûl nake. Neyse got em ê we bihewînin tişt nabe. Welhasil me pir siqintî li wir kişand. Yalnız xwendin demekî vî hewiyê. Wexta ku siqintî hebe bereketa xwendinê zêdetir e. Em bîn bê li wê dera nêzîka salkê ez ma min îbarê xwe dizgûn kir. Yani wê çaxê ji xwe min Siyûtî dixwend. Ez cîham Siyûtiyê min îbarê xwe li wir hemen hemen serrast kir. Bereketa wî xoce wî seydayî gelekî demekî hebû û bi gelekî ji ber ku em birçîbûn jî demekî daha bêtir me xwe da xwendinê. Me daha bêtir em dixebitîn, daha bêtir xwendinê eşqa wê ji me çêdibû. Ji ber vî hawî yani van hevalê me îro ku telebê me îro ku dixwînin bawer bike wê siqintiya wê çaxê ku me dî anha em bibêjin belkî tew bawer nekin. Rojekê feqî giş daxilmiş bûn tişkî wiha enteresan çêbû. 17 18 feqî daxilmiş bûn ez û hevalê xwe tenê man. Binerin em du heb tenê bûn me nanê 17 hevatanî me têr nedixwar. Rojekê keçika seydayê me heft 8 salî bû. Min li ber devê deriyê camiyê dî, min got her malê ji me re pîvazkê bîne. Çû dîsî vegeriya, pîreka Seydayê me Seyîd bû. Seydayê me li Iraqê 12 sala ders dabû, pîreka xwe li wir zewicî bû, Seydayê wê qîza xwe dabûyê, hatibû Tirkiye Eleqemşê ders dida. Seydayê me bi xwe bi pîreka xwe nan bîle lê nedixist. Hundirê hewşa xwe jî min dî ku paqiş dikir. Îca qeçka Seyda ji me çû min dî vegeriya. Got diya min gotî qey derdê feqiyayê pir dîbû. Ew bi xwe jî alim bû. Ilmê medresê qedandibû li cem bavê xwe. Got ev pîvaza ji bo xwarinê ye ya ji bo derman e? Me got ji bo xwarinê ye. Bawer bike me dî qedira 7-8 kîlo pîvaz û qedira 7-8 kîlo dims xistine teştikê û her du keşkê seyda û 6-7 nanê tenûrê ê genim. Ji me re hat bawer bike belkî wê çaxê min sê çar tas dims vexwarine. Yanî sala me sal û nîvê me qediyabû, devê me bi şêranî nebûbû. Ema bûna raxben digel vî hawî jî ji ber ku em birçî bûn dîmekî bereketa ilmê zêde bû, me li wê dera ilmê xwe fêm kir. Neyse bi vî hawî gelek ciha me ilmê medreseyê xwend, zemanê eskeriya min hat. Ez çûm eskeriyê di altmiş yediyê de me li Çinarê me li gundikî Qerejaxê Delavgurê. Li wê dera me li cem Mele Ehmedê Zaza em li Yaylayê bûn jêr dibê Cewî. Me li wê dera dixwend, li wê dera me elfiye ji ber dikir. Zemanê eskeriya min hat, ez li wê dera çûm eskeriyê. Min du sal eskerî kir, ez vegeriyam. Tabî piştî ku ez vegeriyam bi bala Xwedayê yanî wê çaxê di qenaeta min de yanî min got belkî meletî wexta me dixwîne me ji bo mere mele bi me re dixwîne. Yanî wê niyetê min got dewayê ez dikarim meletiyê bikim ez hew dixwînim. Me heta Qewil Ehmedî jî xwend û min kitêbek du du jî îstîarê û ji wed'ê û filan bivanê xwendin û min got ez nema dixwînim. Wa îbarê xwe ez karim bixwînim. Ez ji hangî ji kitêba fehm dikim hêdî li gora xwe ez nema dixwînim. Ez min dest meletiyê kir. Bi qirara meletiyê da gundê Dêrika Çiyayê Mazî jêr dibê Xerabreşkê. Ez hatim Xerabreşkê di sala yetmîşê de min dest bi meletiyê kir. Camiya wan tune bû, millet tabî feqîr bûn, pir iyi niyetlî bûn. Yalnız ji ber ku mele tune bûn, ji ber ku kultura İslamê ji nava me hatibû hilanîn. Yani ji nava milletê me kultura İslamê an hankî baş e, wê çaxê tune bû. İslam yani yekî ku li mêja xwe bikira, rojiya xwe bigirtaya. Digo ew dort tortiq Musulman e. Tabî anha mesela piştî ku kultura İslamê û ku seydalarê me Xwedê ji wan razî be û ku me fehm kir yani ku İslamiyet ne li mêjû rojî û hec û zekat tenê ye. Çunkî evana di Qur'anê de 140 ayet di heqê îbadetê hatine. Qur'an 6366 ayet e. E tabî van ayetê din behsa tiştê di dikin. Xwedayê Teala jî emrî me kiriye gerek bi tûnê Qur'anê em têxin heyata xwe. Ama wê çaxê tabî miletê nizanê min li gora kultura wê çaxê milet niyeta wan êyî niyetlî bûn yanî baş bûn. Min li wê dera rabû min got em ê camiyakê çêkin. Me camî çêkir. Tabî me camî çêkir me bi kera av tanî me dikir herî me camî çêdikir pir zor bû. Yanî gerçekten pir zor bû. En bêşa mezin ku gundiya da 250 kaxit bû. Hecî Soro hebû Xwedê efû bike rêsîpiyê gund bû. Ew gunda bavê wan gişa yek bû gundekî delal bûn musulman bûn û zêde ji me la hez dikirin ez gênc bûm tabî tecrûbê min hindik bûn bûna rexmen digel ku ez tecrûbesiz bûm jî zêde hurmet didan min yan li min ji wan re xizmet dikir zarokê wan min pir xweşik didan xwendin û ji alî gundiyavê jî du hebal hev xista hemen ez diketim orta wan û min hemen hew tanîn mal min nan dida wan min ew li hev tanîn el ber wan digeriyam ji ber wî hewî ez digel ku gênc bûm jî hurmeta min girtin û eşqa meletiyê dan min. Yanî ji ber ku hingî ji min hez kirin û saygî, sewgî dan min, kêfa min jî meletiyê re hat. Yalnız meletî ku ji ber ku bi zekatê bû hingî zora min diçû. Zekat xwarin yanî li gora xwe min digot ne tebîetê yanî melayê. Yanî wexta merev zikateyekî bixwe wiha di dilê xwe de min digot merev nikare tam olaraq jê re îslamê bêje. Yanî wexta re merev bibêjî jî di dilê min de min digot naxi serê xwe. Yanî wek hay înştixaliya me re hinkî xefîfe almîş dikir. Ji ber vî hawî zikat û heta ku min dixwar jî bêlî bibû. Min Rîsale-î Nûr we çaxê Seydayê me Xwedê jê razî bi Rîsale-î Nûr rê me dabû. Me Esayê Mûsa Mektubat. Evana bi derstî bixwendin, bi Osmanî em bi derstî xwendin. Ji ber ku hayê me hinkî ji Risale-i Nûr hebû, heyata Ustad Rahmetullahi Aleyhî jî me heyata wî pirê derba qedandibû. Heyata wî ji min re hinkî ez etkî ser min kiribû. Zekat yanî wexta ku yekî ku neda min jî min nikarîbû bigota îro tu ev zekat yanî yanî min nedigot heqê min e, gerek te bida min, tu çima nade. Yanî bi vî hawî min ev fayde ji Ustad Rahmetullahi Aleyhî dî. Bi vî hawî ez jê etkilenmiş bûm. Kêfa min ji zikat û xwarinê re bi vê derecê nehat. Min got gerek ez qadrolî bibim, ez gerek têkevim qadro, wexta ku em têkevin qadro ez ê ji vê zikatê jî pak bibim. Ew ê miletî daha bêtir weaz û nesîhetê min ew ê li miletê etkiyê bikin, miletê li min guhdarî bike, qedr û qîmetê min jî ew ê daha bêtir bibin diye ez dişûnmiştibûm. Neyse îmtîhanik vebû, îmtîhana mela li Mêrdîn vebû. Ez berînga jî ketim îmtîhanekê li Dêrikê me qezenç kir. Wê çaxê kadro ketin bloqê. Yanî kadro nehatin. Kadroyê ku dan ew kadro îptal bû. Sal zîvirî bîn dokuz sala 1973 de bû. Li Mêrdînê îmtîhanik vebû. Em çûn îmtîhanê deh kadro hatibûn. Ji van deh kadro heşt deh telebe Îmam Xetîb muracaet kiribûn. 72 mela jî melê medresê muracaetî van kadroa kiribû. Neyse em ketin îmtîhanê. Tabî wê çaxê îmtîhan me di medresê tiştê xwe nedîbû. Seydelarê me Xwedê ji wan razî be. Van usûlê xwe rê me nedan ka bir tune bûn wan jî nizanîbû ka ge îhtîyac his nedikirin. Tiştê îmtîhanê me nizanibû. Tabî tecwîd jî wê çaxê di medresa de tune bûn. Gerçî hinkî bi xwe min dixwest ez bielimim tecwîdê feqet bi xwe jî tecwîd hinkî elimandina wê zor bû. Ez tam ne elimî bûm. Em ketin îmtîhanê. Em ketin îmtîhanê di sözliyê de ji 72 mela 70 mela di wir de elenmiş bû yanî îmtîhan qezenç nekirin. Du mela qezenç kir û heşt teleba yanî du teleba qayb kir û heftê melî îmtîhan yanî nedan wan got we qezenç nekir. Ji 72 mela du mela qezenç kir. Yek jê jî ez bûm. Tabî ez dam gundekî Dêrikê navê wê Meşkîna bû. Em çûn gundê Dêrikê me dest meletiyê kir. Tabî ez hinkî sosyal yönê min hinkî daha zêde bû. Min dixwest ku ez bi milet re heşer neşir bim, ez desta zarokê wan bidim, ez ji wan re xizmetê bikim, ez li camiya wan miqate bim. Feqet piştî ez çûm Meşkînya, Meşkînya got em te nahebin qebûl nakin. Got em ê li texin heta got tu li eksî me here em belkî em te bikujin jî. Tu me nas dike em Meşkînî ne, em te qebûl nakin, em nahêrin tu bê vê derê. E tabi ez hatim ji miftî li xêr got. Miftî ban qaymeqam û yüzbaşî kir got durum ev e. Qaymeqam û yüzbaşî hatin gund got ku hûn vî melê qarşî bibin got em ê pişta we bişkînin. Got em xanî xaniyê mela tune ceme rabû qereqol qomtanyê gund mala wî xanîkê de bû jê derxistin di 1973 de kirya xaniyê min mehê sî kağıt pere li meşkîna gundê Dêrikê ez bûm mele. Tabî ji ber ku ez bi Bêdlî gundiya çûm, gundiya digot melê min heye, melakê wan yekî zaz bû. Gerçî melê wan jî xweşik bû. Hevalê min ê medresê bû jî, min ji wan jir got, min ji mele jir got, min got ez dikata we naxwim, hûn bixwazin ez neyêm camiyê jî. Yalnız heta salkê hûn ê mir îdare bikin, got wellahî min te qebûl nakin. Kesinlikle got te li vî gundî te cî negirt. Ê min got ez ne min îmtîhan min zor qezenç kiriye, me nexist serê hevdu, min jî got ez ê meletiyê bikim. Got nehêlin min got ez ê bi zor bikim. Û ez çûm gund û ez mala xwe bûm. Neyse camî gundiya camî terk kir nehatin camiyê. Dem got tişt nabe bala neyên camî ez ê tenê herim. Roj gelmê ji eşa me azan dixwend, me azan dixwend. Min got heya le salat dengê firfira kevir li hew hat min. Camî li jêr bû gund ha di ser camiyê re bû bilind mû çiya bû. Dengê kevir hat min zanîbû kevir tê feqet şev bû reş bû ez ê kud birevima. Bawer bike wa kevira li min ketaya kesin ez cî dimirim. Yanî 4-5 kîlo axirlixiya wî hebûn li ber min ket bû çar perçe. Neyse min azana xwe min temam kir. Min ji muxtarê gund re got muxtar ji tirsa yüzbaşiyê re mecbûr li min godarî dikir. Min got wela muxtar dûr min vî hewiyê. Muxtar ban birê xwe kir wê çaxê birê wî navî Kamil bû heft heb însan got kuştî. Tabii min nedî wan dibû. Got heft heb însan kuştî. Kamil min dî hema recifî got sîlaha min bînin. Tabii xeberê negotî gotin. Got serê sibê di vî gunda de gere pez dewar de nekevin derve. Sibê min gere hevdu bikujin. Melê gund gerek îşev bar kir. Şandin serê mele got îşev bar kir. Mele got law ji bo xwe tu nabê mele wan nas dike ê me ew nas nedikirin. Mele zanibû tiştê ku bibêjin dikin. Mele got ji bo xwe lê hat ber wan giriya got îşev ez nikarim ez serê sibê ji xwe re makîna kê bîn û ez ê bar kim. Feqet ê me netirsiyam tabî ji nezaniya me netirsiyam. Yanî min nizanîbû wer xedar in. Bû serê sibê me li hemen mala xwe bar kir. Ji tirsa tirsiya me li mala xwe bar kir. Evana ban gundiya kirin got bela derk em ê hevdu bikujin. Qereqol cîranê min bû, giş tivingê wan, gebîrê wan, gewçê wan li piyê wan, qereqol qarşî wan nedibû. Nedigot ev çi gebîr in, ev çi sîleh in. Qet'iyen wan aslen wala sîlehek dan min jî got got tê cirayê sîlehê. Ey tabî ez mele min min jî sîlehê ama çawa li ber xwe dikevim ez fedî dikim. Ez û gundiya min dijminê hev. Got qarşî bibin neyse 15 salê min li wê ev 15 mehê min li wê dera qediya. Min qirar da min got ez vî gundî meletiyê nakim. 15 mehê min li wir qediyan ew wan gundiyê ku hevaltiya min dikirin. Îja min ji wan fedî dikir ez bê ez ê bar kim. Ew wan gundiyana min ji wan re got min got durumik vî hewî heye. Got ez ji war bibêjim ez ji gundê we herim hûn ê bixeydin. Got na seyda em naxeydin got feqet bisekinin. Heta gundikî baş em ji te re bibînin û got heta ku tu jî bar neke em jî narin. Got fikra me jî em herin got feqet em jî ji bo te narin. Bela kengî me tu bi cî kir got tenê vira be ew ê xerabiyê bi te bikin. Neyse rew 15 mehê me qediyan mala me xistin traktorekê ola mala me çûm gundê Dêrikê Tirba Mamo. Ez bûm melê wan û camiya wan jî hebû hinkî tamîrata wê hindekî pir nexweş bû. Rabû me camiya wan tamîr kir û xaniyê mela me tamîr kir û me hewşa wê çê kir. Ez hinkî heyecanlî bûm. Min zêde dixwest ku ez xizmetê ji gundiyar bikim. Me gencê gundiya top dikirin. Îja top nedibûn. Di hewşa camiyê de min rabû wê çaxê min gelek darê kenê ra 30-40 darê kenê ra min di hewşa camiyê de çandin û min tê bîra min qedeha teneka avê min bi deh kaxeta dikirî min ew darana av didan. Me darê xwe av dan, di hewşa camiyê de min holikek çêkir, binê wê beton kir û min nîrokî min daîme semawerek jî min kirî min çayê dida û nîrokî jî min nan da. Ji ber vî hewî gêncê gundiya ixtiyarê wan min xwe bi wan da qebûlkirin, ji min hez kirin. Ji ber ku min nan da û ji ber ku min camêrî kir û min çayê da, daîma cemaeta me ya camiyê jî daîme temam bû û li wê dera Me xwest em xizmetek dînî bikin. Wê çaxê di 1900 tabî tarîx 1975 bû. Li Diyarbekir Millî Türk Talebe Birliği hebû. Wê çaxê ez hatim wê dera ez bûm û yê wê dernegê. Li wê dera hinek hevalê êk doktor hebûn. Anha doktor yek jê Mehmet Emin Yılmaz sürekli anal Diyarbakır tupê de profe. Yek jê anha Layê Şegoyî hebû ew jî tixtor bû. Mîsbah Ekîncî ew jî ana Diyarbekirê. Edibê qey tixtorê baş hekîmê çocuk xestexanesiyê. Abdullah Leng hebû Zaza bû. Werhasil çend heb hevalê doktor hebûn li wê dera bi mir eleqedar kirin. Kêfa min jî zêde ji gêncar dihat. Erê kêfa min jî zêde ji gêncar dihat û me hemen li wê çaxê me hemen rê ber me xistin. Û gencê gundiya me kitap anîn me dan wan bi wan eleqedar kir û me duzenlî bir şekilde me toplantî bi gencê gundiyar çêkirin û li camiyê duzenlî bir şekilde li camiyê em rûniştin û me dest bi dersa kir. Piştî ku em ji Meşkîne em hatin Tirba Mamo, me li wê dera di Diyarbekir de Millî Türk Talebe Birliği hebû. Li wê dera ez bûm ûye û li wê dera hevalê kulturlî tê hebûn, ê tehsîllî tê hebûn. Ez ji wan epeyî etkilenmiş bûm û berê min bi tirkî nizanibû. Erê me eskerî kiribû jî ez ne elimîm tirkî. Îcar wê çaxê hinkî ez mecbûr bûm ku ez bielimim tirkî û min dest bi kitêbê esrî kir, me kitêbê esrî xwendin û bi yönlendirma wan hevalê Diyarbekir Rehmetiyê Farûq hebû, öğretmen bû Hemranî û yanî wan însanê cîhat hebû ew jî yekî Diyarbekirlî bû, layê Şêx Îsam bû. Bi ewa wan me li gund duzenlî bir şekilde bi gênca re em rûniştin û li hewşa camiyê me çayê da û me di bin wê holikê de me daîme çaya me me semawarê me vêketî bû, çaya me hazir bû. Me çayê dida, nîrokî jî, me nan jî dida. Ji ber vî hewî yanî di nava gund de gêncik heba mutleqa yanî 80% dihat hewşa camiyê em ji xwe re duniştin û li wê dera me ji xwe re kîtab dixwendin û me ji xwe re waaz û nesîhetê xwe dikirin. Yanî di gund de çalışma xweşik me çêkir. Çend heb gêncê ku îslamiyet fêm kirin û kêfa wan ji misilmanan re dihatin. Hala jî ê ku Hinek jê rehmet kirine ji wan gêncê ku tam şuurlî yek heye navê wî Hecî Sîrac e li Tirba Mamo ana hala jî însanekî şuurlî ye însanekî baş e. Îja li vî gundî meletiya me me pir xweşik meletî da bî zorlixa meletî heye. Yanî gundî ji ber ku kultura îslamê nizanibûn. Yanî wexta ku me ji wan re tiştik digot, ew tiştê me ku ayqirî melê ku nêzîkî me bûna ya, ew melê ku nêzîkî me, ew tiştê ku me got ji wan re yanî ayqirî wan ba, hemen mudaxelet kirin, diçûn şikayet dikirin, digot melê me vî hawî dibêje. Heta rojekê roja îngê bû tabî. Me behsa zekatê kir, zekat ka kî kare zekatê bixwe, zekat li kê dire, ew ê çawa mele zekatê dixwin naxwin. Tabî ji min gotin ku mele wexta mele kadrolî be zeka li wan dire nare. Karin zekatê bixwin nikarin zekatê bixwin sual kirin. Ê tabî min jî min got wexta ku zekat a feqîra ye. Mele wexta ku dersê bide û bi ilmê meşxûl be alim dibêjin yanî fiqih dibêje kare zekatê bixwe. Ji ber ku bi ilmê meşxûl e, zengîn min jî kare bixwe. Feqet ew melê ku bi ilmê ne meşxûl be û bi zekatê ne meşxûl be û mesela dersa feqiya û zaroka nede û meaşî wî jî hebe, îdara wî hebe, zekat li wî nare min got. Li wî gundî jî yek hebû navî Hecî Rizo bû, ji Guhanê bû. Zilamekî usta bû, dîwar ustasî bû û zilamekî wiha zekî bû, şuurlî bû. Roja engî epeyî guhdarî dikir. Neyse dere gundê xwe, ji gundê xwe ji meler dibêje, divê mela katî tirba mam û gênci. Wellahî kêfa mî jêr tê. Gêncikî wiha ne xerab jî, yanî gêncikî ez bala xwe dimê, gêncê gundiya giş dora ew rûdinin, ixtiyarê gundiya rûdinin, çayê didi wan, efendim û wiha kêfa xwe ji gêncar tîne, gênc jî kêfa xwe jêr tînin û dersa sêlekê wan jî dibêje. Çalışma ku yê xweşik jî heye. Yalnız ev gotin gotî, gotî însanek zengîn be û mesela dersê nede û meaşî wî jî hebe gotî zekat wî nare. Ê tabî melê wan jî zekat dixwar. Eynî meaşî wî hebû û zengîn bû, traktora wî hebû, dolmuşa wî hebû. Hetanî li cîkî li Cinarê 1500 donim erdê wî jî digot heye. Îcar vî hewî jêr gotin got eger ev gotina vî melê rast e Ji xwe çima hûn zikatê dixwin, zikata me stûyê me dimîne. Eger derew be, hûn ê bên vî merivî terbiye bikin, hûn ê wî rakin. Ê ta bi wê çaxê yanî karî bûn yanî hinek însana mele feqîr bûn. Erê hinek însana karî bû vî hewî bikirina ya. Werhasil yanî bi vî hewî çîle û zehmetiyê yekî ku bixwaze İslamiyetê gerçekten ji însana re bibêje meletî zor e. Yalnız pir tişkî zewqlî jî. Yani ji ber ku mere. Îmkana ku me re dînê Xwedê Îslamiyetê ji însana re bêje heye, zewqa wê jî pir e. Di wî gundî de tabî dihatin cem me digotin komûnîzm di gunda de propagandê komûnîzmê dihat kirin, genc dihatin digot em ê komûnîst bin, tişt digotin ji genca re. Ê tabî wexta ku dihatin ji min sual dikirin, îja min komûnîzm nizanîbû çi ye. Min nizanîbû komûnîzm çi ye, di kîtabê me yê fiqhê de û vanê ku me xwendin û tefsîra û fena de behsa komûnîzmê me nebîstibû. Malimek hebû li Mêrdîn bû, ji Mêrdîn bû, malimê gundê me bû. Hemen hemen ji hefteyê çar roja me û dawetî mal dikir û min jê re mirî şerjê dikir, min pir hurmet didayê. Ew bi xwe jî solcî bû yanî solciyakî aşirî bû. Solciyakî aşirî bû. Yalnız ji ber ku min pir zêde hurmet didayê û min pir hurmet jê digirt, min xwest min got ez dixwazim ez vê komünîzmê fêm bikim ka komünîzm çi ye ez dixwazim tu rê min bide. Ewî jî rabû komünîzm rê min da. Lenîn'in temel ilkelerî min ji ber kir. Her rojê piştî esir ew ê bihata mala me, em rûdiniştin û wek hawê ku feqî dersê ji mela digirin ders dida me dersa komünîzmê. Ê tabî kitêbê Lenîn hinek kelîmeyê pir yabancî di nava de hebûn. Ji xwe min bi tirkî pir nizanibû. Îca wan kelîmeyê ku îca digot proleterya, nizam burjûwa, efendime söz tişmiştî wan kelîmeyê pir ecayîb digotin. Ewana min hîç nizanibûn. Mealim rabû wana ji min re bi tirkî yanî bi şikilkî ku ez fehm bikim ji min re tercûme dikir û min jî wan kelîmana giş ezber dikirin. Werhasil sê sala min komünîzm li cem mealim xwend. Zemanê mekteb vekiribû min sê sala ilmê komünîzmê min li cem mealim xwend. Min fehm kir ku komünîzm çi ye, evana dawa çi dikin, îşê vana çi ye. Min jî li gora vî havî xwe hazir dikir û min ji gundiyar û min ji gencar re zirara vê solê ku ka wexta ku ev komünîzm hebe ka wê çi bi serê me bê ev ya min ji gundiyar re digot. En tiştê ku dîqeta gundiya dikişand û en tiştê ku ji min jî re xweş bû. Heta wê çaxê Ecevît li iqtîdarê bû û ew jî dawa tişmişta dikir û Ecevît digot qereolan û milet gişt dem hemen tapîş dibû. Min got ez gerek vî Ecevîtî fehm bikim. Ez hatim geryam geryam li Diyarbekir min kîtabek wî dî Ortanın Solu. Min kîtaba wî şiîr kîtabî bû dixwend. Min di kîtaba wî didî en son şiîrê xwe de digot yine tanrî mi olayım. Yaratsam mı kendimi ne ben varım ne tanrî ne hiçbir şey. A dor dim ev ya girt ola min xist destê xwe û em li îca ew ê ku rayê xwe dan CHP min ji wan re digot binerin ez ji wî tû rayê xwe din viya. Wexta ew însanê ku rayê xwe bidike demek jî hez dike rayê xwe dê. Bi tûnê selahiyeta xwe yanî her tiştê xwe dixe destê wî. Dolayısıyla jê hez dike Pêxember jî gotî aleyhissalatu vesselam min ji wan re digot hedîsa pêxember dibê el mer'u me'a men ehebbe. Yanî însan ji kê hez bike heşra wî bi wî re ye. Heta meqamek di hundirê Kabê de heye dibê ruknê Yemenî û meqamê Hezretî İsmaîl dibê ê di wir de efendim du rik'a sunet bike hedîsê Resulullah dibê aleyhisselam dibê gunehê wî efû dibin. Ayriyeten Resulullah dibêje dibê lew ebedallaha ma beyne ruknî wel meqamî seb'îne seneten lem yehşurhullahu illa ma'a men ehebbe. Yanî dibêje ku kişî ziramek heftê salî di wî meqamî de ew meqamê ku Resulullah gotî kê du ruk'a sunetê bike gunehê wî efû dibe. Dibê ku însanek heftê salî di wir de îbadet bike ji kê hes bike heşra wî bi wî re ye. Ava gotina hanê min ji gundiyar digo. Ê tabî wexta ku min ji wan digo gundî etkîlan wîştibûn. Diçûn dera digo wela melê me wer dibêje. Ê wexta van digo melê me wer dibêje. Ê tabî him mela qebûl nedikir û him jî ji wan solciyana re pir dibû tişkî nexweşik. Werhasil xistin qafê xwe got ev ya nabe. Got vî meriva wexta vî hayî bê tabî hatin cemî cenderva. Hatin cemî jî heta du derba îfada min resmen girtin. Halk Mahkemesi îfada min girt. Derbê sê heb dihatin. Başqanê wan wê çaxê min sual kir li Sêrtê dixwend. Fakulte hebû herhalde Sêrtê. Ez nizanim çi fakulte bû nayê bîra min. Feqet li wê fakultê dixwend. Yani mehkeme reîsî ew bû, sawcî hebû û ji min sual dikirin, sual ji min dikirin. Her derbê 33 sual ji min kirin. Tabî di hinek sualê xwe de min tewîz dida. Yani di hinek suala jî rojkê. Mehkeme başkanî bi wan xeyidî. Ya go çocuğu sıkıştırıyorsunuz ya. Dava heqê kurmanca dikirin bi Tirkî xeber didan. Ê tabii jî bi Tirkî nizanibû dor min sıkıntî dikişand. Ê wan jî dava heqê min dikir go ya fakat nema bi zimanê min xeber neda. Go siz çocuğu sıkıştırıyorsunuz ya. Ne demek o? Go hep beraber gidiyoruz şimdiye kadar. Go tamam başkanım evi savcı go jergo. Go başkanım çok özür diliyorum. Go hocama bir soru soracağım. Go sor. Go hocam din konusunda ne düşünüyorsun? Artık had vê dera me. Yani artık çünkü min hinek sualê xwe de di soruya xwe de min taviz da. Fakat nebû. Me go ben dinim için hayatımı feda etmeye hazırım. Tamam go teşekkür ederim. Go Sayın Başkan go tamam sorular bitti. Go e, elde etmek istediğimizi elde ettik. Go yaz. E, hocam dinini için hayatını feda etmeye hazırdır. Kırmızı kalemle altını çizildi. Wê çaxê min jî hinkî fehm kir min got wele nanê min ket teyarê. Nanê min xistin teyarê. O propaganda da aleyhê min hat kirin. Pir yani sıkıntıyak mezin dan me. O heta ez hatim durum nî were. Got êdî ez neyê biçûma Dêrikê meaşê xwe jî min bigirta. Yani ez hatim wê dirûmê. Ke ez biçûma Dêrikê ger hinê qorma bi min bihatina qorma jî tirsiyan. Yani ewî tirsiyan digo mesela tabii o çay zor bû. Heta yekî Qonyalî hebû, mealimekî Qonyalî hebû. Ortaokul öğretmenî bû. Ji ber ku tabii li mêş dikir Ez jî hinkî ho hesas bûm. Bi mealima re û bi öğrenciya re zêde ilişkilî bûm. Min dixwast ku hema yekî xwendevan be, kulturlî be, min ilişkî pê re ez hinkî heyecanlî bûm. Min hinkî dixwast ku eleqa min wan re çêbibe. Îca min herî gul mêş dike, hemen ez bî re ketim eleqê. Wata ku rast ra ku ez biçûmaya, min ew xoce didî û ez neçûma lay mêvaniya wî, feqet li cîna jê cînî tenha me ji xwe re xeber dida, kêfa wî jî pir ji min dihat, kêfa min jî dihat. Û rokê ez hatim Dêrikê saet di deha de pardon di heşta de min dî xojê min li orta çarçê ser piştê erdê yê û xwîn jê dirre. Ez wa firê wî çû min nas kir ki ew e ez newî çûma ser. Ji heşta heta deha cenazeyê wî li wê dera ma yek însanekî nego ev çi yê yek însanekî zikê xwe pê neşewitand û xwîn ew herikî û çû. Saet bû deh, hîn nuh polîs hatin ew birin, ew xoce rehma Xwedê lê be, Xwedê wî efû bike înşellah. Ji ber ku di mêj kir tabî li wê dera ew mesela hat qetilkirin û xoce bi vî hawî hat qetilkirin ji ber xatirê ku li mêj dikir. Yanî misilmaniya wê çaxê tabî di vê derecê de zor bû. Gerçekten pir zor bû. Yanî însanekî ku gota ya ez misilman im. Yanî ez misilman im, şuurlî misilman im. Ku ez dixwazim ez îslamê bibêjim, ew însana ji wî re heyata wî nexweş bû. Pir siqintilî bû. Pir pir siqintilî bû. E, wê pir siqintî derbas kira ya. Heta rojikê ez çûm ez ê maaş bistînim, tabî ez tedirgîn im. Gerçî gundiyê min bi min re hene. Yalnız ew jî tedirgîn in, ez jî tedirgîn im. Sêbnatê heye gundikî di orta Buxurê û Tirba Mamo û Dêrikê de ye. Em çûn Sêbnatê, li Sêbnatê merivekî hat swar bû. Ez wî niha navê di bîra min de navê Şewketê bû, me'lim bû. Layê Bedirxanê Mihemed Emîn, axê eşîra Metînî Newjî. Ew hat bi min re swar bû. Ez şifêr mehellî de bûm ê dolmîşê yekî jî kelekan bû. Ew jî hat swar bû mexsûs. Em bûn sisê. Ê tabî şifêr mehellî sê heftê de hilnayên. Wata hat şifêr mehellî min hinek texmîn kirin. Ez hinkî tirsiyam min got ev ya ew ê îro hinek sual ji min bike. Xalê mele got melê tirba me got tu yî min got ez im. Hemen hemen yaşê me yek e jî feqet got xalê mele min got ez im. Got ez karim sual geşte bikim. Min got te çi ji min bêje? Got ev komünîzm çi ye? Tu karî bi xêra xwe ji me re çiqlemîş bike? Ê tabî min fam kir gaya wî çi ye. Gaya wî ev e ku ez komünîzmê bêjim û her şikayetan bike bi eviya mesela vî hayî gotî bi vî hayî xelk di elehê me de qisqirtmîş dike ji bo ku xatirê ku zirarê bidin me. Min zanîbû gaya wî ev e feqet bûna raxme min got Xwedê ez melle me her ne qeder ez ne tam melle me jî feqet navê min melle ye. Got ez vir de dibin vê suala hanê de bimînim ew ê derbel dîn keve. Min got Xwedê nêrde încesta orda qopsun. Min got komünîzm Ez ê ji war bibêjim. Min got min me tenkî ew temelê Lenîn, îlkê Lenîn. Min çend heb jê re xwendin tabî vana cemaetê fehm nedikir. Yani fehm nedikir tam. A ku xwest ku a ku cemaet fêm bike. Yani tiştê ku ehlê dolmîşê jê fêm bikin. Min got heyra tiştê ku komünîzm ji me re tehlîkelî ye, en tiştê mezin ew e ku aile mefhûmî tê tune ye. Yani got çawa aile mefhûmî tune ye? Min got di dînê komünîzmê de Wa me got qey komünîzm ew ji dînek e. Min got tabî. Min got komünîzm düzenek e, rejimek e. İslam çawa bir yaşam biçimi ye, di zenna komünîzm komünîsta de jî komünîzm bir yaşam biçimi ye, yaşam dîni, heyat dîni ye. Min got ew jî li gora pêxemberê wan hene. Yani ew jî pêxemberê wan hene, gerçi inkara Xwedê dikin, Xwedayê wan tune. Ew dibê em ji meymûnê ne. Feqet ew dînê wan yaş ew jî yani dînek e. Di dînê wan de Min got en zewaca meqbûl ku însan bi qîza xwe bizewice, bi xwe xwe bizewice, yanî vana li ciwan pir normal in. Min got ji ber vî hawî komünîzm ji me kurmancan re pir zerar e, özellikle ji misilmanan re û ji kurmancan re ev komünîzm nabe û rejimek hîç nabe. Min texmîn kir ku rehet bû hevalê me Şewket. Min texmîn kir ku rehet bû. Yanî zaten ev dixwest. Û min jî viya got. Ez hatim Dêrikê, ez tabî ditirsim, ez tedirgînim. Ez zû zû çûm Dêrikê miftîlixê meaşê xwe mistend. Du heb seccade mistendibûn min rahiştinê ji dikana Hecî Şamûsê Binefşik. Û ez hatim devê dolmîşê min girt min got ez ê ez ê qapiyê dolmîşê bigirim şifêrin bibîne ez ê dolmîşê özel olarak bibim mal. Yani ez dêrikê namînim. Tabii hinkî ez tedirgîn bûm. Min deriyê dolmîşê girt tu nabê şifêr temî kirine gotî tu here tu neri gerek. Şifêr li min neri nayê. Ez hîn di wê ewê de bi dî geda kî çûçikekî îlkoxulê got apê xoce nava min got qup. Min got hê. Got apê xoce got va heval li dikana saetçî Yaşar in. Di dêrikê de ê ku ji min got merheba ew bû. Çûbûn dikana wî. Got heval dî bala bê min kê xeber bidin. Ez dişinû çûm min got ez birevim. Ka ez birevim li dêrikê. Ez ê têkevim ku min dişûmî çûm kesî ku min ez birevim û sahibiyên min bike min texmîn nekir. Ez rabûm çûm. Ez çûm mirî çar hebin Yaşar li ser kursiya xwe yê li çav min ket. Nema karîbû ew ew berçavka ku saetçî dixin çavê xwe nikarîbû têxistayê. Ket heyecanê û kursiya wî digot zîq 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 diricifî. Çar hebin du öğretmenê lîse ez wan nas dikim. Du heb öğrencî ne telebe ne. Neyse kursiya min li ortê ye. Mealimin li pêş min yek paşê. Du heb sağ solê min jî du heb öğrencî ne. Selam aleykum. Yekî nego aleykum selam. Min got wele îşê min qetiya. Min dilê xwe digot. Min got îşê min qetiya. Piştî min got îşê min qetiya. Wellahî min got ez tawîzê nadim. O kî zaten wê min bikujin. Xwedê wekîl bi min got ew tiştê ku ji mir bibêjin ez ê ew bê bîr ez ê bê on. Ez ê ji wan bibêjim. Kesê ez tawîzê nadim. Tabii ez diricifim jî hinkî feqet rişva xwe ez naxwazim nahêlim ku pê bihisim. Yani ez bên ber nebê tirsiya. Natirsi goya. Ez wê hewayê dixwazim ez ji wan re bidim fehmkirin, bidim wan fehmkirin. Neyse min dî yekî ji Mirgo ji heramiya bû. Lîse öğretmenî bû ez nas dikim niha navî nayê bîra min. Ez bavî jî nas dikim bavî hecekî wek kinik bû. Min dî got melê tirba mamo tu yê. Min got ez bulen. Min dî got biner got kuştina te an meselesî yê. Got ehmeqê wek te an meselesî ni kuştina wan. Û min xiberê pir guyanê şivanik li nav pez nikaribû wan xebera bidim min jê dida. Min got zatê wê min bikuşin. Bela bî ola melakî mêr bû xwedê. Mêrê netirsiya. Min dê jin min bir perakî. Dîn bû. Simbêlê xwe xwarin. Qey jêr gotibûn demekî emrê kuştina min tune bû ji wan re. Û me xeber nada dengê min çû qehwê. Deng der qehwê ez. Ez ji ber ku ez anormal im, ez pir sert xeber didim. Ez ne normal im, ez anormal im. Werhasil min kir ku yanî tişkî mezin min jêr çêkir. Em tabî gîttikçe tansiyon yükselmişti. Ew yekê dibêje ez daha dibêjim. Ew xibera nade ez xibera didim. Ku rogo law tu însankî çi qas terbiyesiz digot tu meleyî qaş tu xibera di. Ulan min got terb komünîstê we ku min got carkê ev çavê însanan wan nenarim ulan. Min got tu însanê qey ji qarşî min. Yalnız ez ditirsim. Yani mirin son derece mirin tirs jî ez wî tirsim. Fakat bi devê xwe û bi hal û hereketê xwe ez tirsa xwe bi wan nadim fêmkirin. Ez zaten an meselesî ez bim serê min dikir bê ding. Ez wir ji xwe ditirsim. Erê. Ez xwe jî yanî tabî ez ne tam destevara min fakat îşê me ez zanim ne baş e. Werhasil epey qedra nîv saetekê wer xizlî xizlî û sert ewa me çêbû. Min dî ev malimê îşbar e. Ez ji wî pir ditirsim. Îşbar li pişt min e. Min dî got xalê xoce got em qarşî dînê te nabin tu çima qarşî me dibi? Wax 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 min got xwedê kî vana min nakujin û law min xwe hetikan. Îca wê çawa bi? Van xiberana min di emrê xwe de van xiberana xwedê zane ji devê min derneketibû. Min xwe hetikan ew xeberna giştan Min got ên bikujin. Min got qarşî dînê we nabim. Min dî evê qarşî min got lew wela binara xwe bide got qaşo tu meleyî. Got ma te anha negot telebe. Dene ev suala ji min kirin min viya negot. Ji min got got te gotî telebe nizam çawa dikin ji ciya xwe û xwe xwe. Yani solcî, yani komünîst. Halbuki min wer negotibû. Min got aile mefhumî tune yê. Min nego yani wer açık min nego. Min got aile mefhumî tune yê û zewaca baş jî Ew dibêjin di dînê wan de ku bi xwe yek bi xwe xwar bizewicin dê en zewaca meqbûl ev e. Erê. Ola vî hawî ez serê we neyişîn me rabû got em qaşî dînê te nabin. Min dî ev ê got ne te anha got nizam komünîst çawa dikin ciya xwe xwe xwe. Min got min negotiyê. La got ana got min got ez aciz kirim min got. Min got eslinde min war negotî. Rabû çû araştirmî kir. Got ez ê herim hela bêne çi gotiyê. Çû cem ew ê ku şikayeta min kir. Cem Şewket malim. Çû cem wî jêr jêr gotibû rast got mêrik gona negotiyê go gotî dî komünîzmê de aile mufîm tuney. Tabi wê çaxê jî mêraniya min hinkî li cem wan dihat fêmkirin. Dor di hinkî min kîlo girt. Tabi wiha ez xwe ew bûm yani min got wayê demekî fehm kirin ke ji wan natirsim. Ew jî baş bû puanik bû ji min re. Wela bi vî hawî erê min got were min bi xeber bidin. Got wer min got na gaya me ji wan biflitim ez birevim ji wir. Min got êvarî werin em ê serê me hê li Heramiya Sulhedînê Eyşe û Museyê. Zaten ê ku şikayeta min dikir ew bû, min zanibû. Feqet Ehmedî Heyşe Mûsbirî bû. Ara sira me ji tu hez dikir. Min îja min got ne li mala Ehmed, min got ez mehê rojkê şevkê li mala Şêxmûs radikevim. Ewan li hev nerî got law ma ê ku şikayeta wî dikir Şêxmûs e. Got ez bê li mala wî min got çawa tê? Yanî hinkî di wir de min fesaydak ji bo Xwedê jî kir. Yanî min hinkî di heqê Şêxmûs de şubhe xist qelpê wan. Wala vî hewî erê. Erê efendim ez Dême got di 1946 de ez diya xwe bûm. Di 67 de. Ez zewicîm xezûrê min layê meta min e. Ez berî ku herim eskeriyê ez zewicîm û piştî wê ez çûm eskeriyê. Erê anha şeş heft zarokê min hene yek şehîd Muhsîn şehîd bûye ana şeş heft zarokê min hene. Gişa eskeriya xwe yek tenê eskerî nekiriye di eskeriya xwe kirine qêçikeke û pênc heb lawikin ji wan gişa yek ne memûr e ew jî fakulta mezûniyê fakulta elektrîk teknîkeriyê fakulta qedandî wî jî yekî yilix feqet ev ê di giş xwendine fakulta xwendine elhamdulillah û Musulmanan Quran xwendine, Quran xwendine. Ji ber ku hinkî zemanekî de meletî min teşxîsik kendimce min teşxîsik nebaş kir. Yani min got qey ev sixintiya ku melet tê de ev kêmasiya ku melet tê de min got belkî bela ilmê erebî ye. Min ji xwe re wer digot. Ji ber vî heyî min zarokê xwe nêk nekir mele. Yanî eger ana gorişa minî anha di heqê ilmê erebî de fikra minî anha ku wê çaxê berê li min re ba, kesinlikle zarokê min gerek ji bûbûna mele û wê gişa ilmê erebî bixwendinaya. Feqet wê çaxê kes ilmê erebî ji ber ku hurmeta mela hîç tune bû. Kesî hurmeta mela nizanibû. Di gunda de melê gund xizmet xizmet ji axar dikir, axa û didan şixulandin ji xwe re. Yana digot min zikatê nadin wan feqîra perîşan bûn û ji ber ku zikê min vî hewî pir bi alima dişewitî. Yanî min digot ku meleyê mesela dîn adamî yanî goya alim e û got mesela dixwaze ku axireta însana û dînê însana û dinya însana rê wan bide. Û vî însana tiştê baş rê wan dide û vana wî ji xwe dixebitînin. Bi çavkî kêmasî lê nerin pir zora min diçû, xurûra min diçû. Ji ber vî hawî ez zêde yani li qarşî ilmê erebî bûm. Yani min doxê bela ilmê erebî ye. Heta olayekî di serê min derbas bû. Ez li gundikî mêvan bûm. Girê sor heyî li bergê. Ez li wê dera mêvan bûm. Sorkînê, eşîra wan Sorkînê. Seadûn axa hebû, rehmetî Xwedê efû bike, melakî wî jî hebû, em çûn mêvanê wî. Ez û muxtarekî em çûn mêvanê wî. Erê û rabû ji me re beranik şerjê kir. Tabî vê hurmeta hanê ne ku ji mir dikir, bi qinaet nekir ku ji min re bi tabî. Feqet ji muxtar pir hurmet zêr dikir. Muxtar însanekî ew bû. Beranik şerjê kir. Hetanî me got me got Sadûn axa me got beranî jam nakî ew du elokî bi zêdî me yê. Got naxêr got ev ya ne îşê we yê. Beran şerjê kir ji Endewlê zilamek hebû Îbrahîm û Ûso. Ew jî zavê wan bû. Em werhasel em çar meriv bûn. Ew berana ji mer xistin sêlê anîn. Merivik hebû Digot mele. Min got qey navê wî mele ye. Mele açayê bînê, mele avê bînê, mele dew bînê, mele efendim çawa bike, qehwê bike çê bike. Yani heta nanê me çêbû wek mele wek dismala ser desta li hundirê odê diçû dihat. Diçû hêla malê nav pîreka dihat. Neyse piştî me nanê xwe xwar. Ef bûyrin tuwaleta wan li qatê jorî bû. Wê çaxê hîn tabî tarîx 74 filan bû. Mele ez çûm qatê jor sabûnê destê xwe şom mele avêl destê min dike. Min got min jêr got min got Sadûn axa pir ew ê didite maaş didite. Got maaşê çi? Wela ma min got tu vê vê xizmetê belaş dike. Got ez melê gundim. Wexta got ez melê gundim sabûna min destê min ket. Min jêr got bi dengekî hêlî Min got ji xwe re diziyê bike, ez fitwê didim te, diziya te ji vê meletiyê çêtir e. Min got ilm vê meletiyê ku tu têxi vê dereceyê, ku tu bi vî hewî meletiyê bike, min got ji xwe re diziyê bike. Dengê min çû mezûban û muxtar jî. Ez daketim muxtar hene kir got ma Seyda got tu hatî vê dere fesadiyê dikî ya tu em hatinî mêvaniyê. Got tu dibêjî ji melet wê diziyê bike. Heyra min got welleh melê gund Bi vî şiklî xizmetiya oda axê gund bike min got ew meletî ne tişkî xweş e û ne layiqî wê wesfa meletiyê yê yanî meletî wekîlê pêxember e. El ulema û weresetul enbiya pêxember dibê alim werisê pêxemberan e aleyhim selam. Ê îca wexta ku werisê pêxembera be yanî Quran dibêje وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ Ji wer heyê di pêxember de örnekî xweşik yanî hîç bîr pêxemberekî di heyata xwe de haşa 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 tişkî xwe çênebûye û ca mele wekîlî wî be. Ku rabe bû derece xizmetê ji gundiya re bike û îja beklemîş bike kî bê ez ê di vî gundî de îslamî bir xizmetekê bikim ew ya hîç tiştî nemez. Ji ber vî hayî min got wellehîn ne layiqî melayê ku mele bi vî hawî xizmetê bikin. Heta rokê îja ew Sadûn Axa hat mêvanê me. Hat mêvanê muxtar ban min kirin ey çûm nan ser nan. Min dî muxtar tirsiya. Got ana kare ji melê me re bê ka tasik av û melê me ez zanim bê ka tasik av melê me xwe wê me vehetikîne. Wê pir bixeyde. Îca min dî got Sadûn Axa kenya got Sadûn Axa ji bo Xwedê got melê me wek melê xwe lê nene reha. Got tu tawa ma weke ne got na canim. Ew jî got na canim. Yanî binerin bi vê derecê Yanî meletî bi vî hawî îja li qarşî ilmê erebî yanî elercek min çêbûbû. Min digot ev ilmê erebî wek hawê min digot ne tişkî baş e. Tabî ew teşxîsa min yanliş bû. Ez ana poşman im. İlmê erebî ku min gedê xwe neelimandine. Heta ku min fêm kir ku ilmê erebî zêr e, min di seksanê de ilmê erebî fêm kir ku zêr e. Feqet îşten gişti. Ev zarokê min ê ku piştî wê çaxê çêbûn, gerçî min hinkê rê wan da feqet ne temamîle. Yanî ku ev görişa min ê anha, ku ilmê erebî çiqas önemlî ye, ku Quran çiqas önemlî ye, ku ilmê Quranê mutleqa gerek me re zanibe û gerek me di heyata xwe de tetbîq bike û gerek merev ji însana re jî bibêje, eger ev min zanibaya, Nê zarokê xwe heme ilmê erebî rê wan bida feqet viya min nizanibû. Belê. Îja me got em li tirba me bûn û ew olaya me ya mesela ku hatin îfada me girtin hak mehkemesî îfada me girtin. Werhasil di wir de ez rabûm ez berdam min di ereba girt dorî ez çûm Diyarbekir. Ez çûm Diyarbekir, tabî min ji bo xatirê ku ez li qarşî wan xweşik zanibim bipeyivim, min ez bi gênca çêwirîm. Ew doktor heval hebûn ew ê öğretmen. Yani ez çûm wan min got hal û mesele ev ji min wergotine, ez jî navê de çawa hereket bikim. Ez çûm cem wan got wellehîn xocam got duruma te wê qirîtîk be. Got vana fikra wan ne baş e. Got tu îdî ji dêrikê rabe pir baş e. Ê ka çawa ez ê rabim? Got were em ê te rakin vê dera. Em ê li gundê Baxlê Diyarbekir Baliyê Çinarê em ê gundekî ji te bibînin tayîna xwe derxin wer vê dera. Tabî min jî qirara xwe da me got em ê tayîna xwe derxin. Yalnız ez nema karim herim Dêrikê tayîna xwe jî bixwazim. Wê çaxê dewletê ya qecaq yardimî adî altında hezar kaxet serê memûr dayê. Hezar kaxet dan min jî. Ez wê çaxê çûm Dêrikê Melakî Melle Sidîq ji Golberanê zavê Ehmedê Heyşexmûs bû, ji dê Heramiya Ehmedê Heyşexmûs jî Ziraat Odasî Başqanî bû. Îja min ji Melle Sidîq re got, min got hinkî tu qîmetlî yê. Ehmed xezûrê te yê û Sulhedîn jî birê Ehmed e. Mezinê teleba ye, Şehîd got telebe. Mezinê teleba ye, wata got tu min re be ew ê qarşî me nebin. Werhasil ew jî newerî bû hata feqet hat bi min re. Em çûn derikê, ez çûm miftiliqê û vegeriya. Artık ez miftiliqê hiştim. Min ji katibar got min got ka hinek ez hatim maaşê xwe jî û ya qecaxa xwe jî. Erê got heqê ya qecaxa tu gona teleba stendinê. Got navê wan jî pişter bêjî filan kes stendiyê. Got ez wan bisînê. Got me jî çawa tu newêrî em me jî newêrî bû. Halbuki newerî bû. Ewan tabi billek dabûn. Neyse tayina min jî ewraqê min jî kirin. Çağıran bima kaymakam got serim cem kaymakam. Ez bêm duruma çekim kaymakam. Ez nikarim herim cem kaymakam jî. Kur herim. Newêrim herim. Rabû neyse zilamek hebû ekî dêrikê hevalkî min hebû. Hevalkî qenc bû. Ez çûm mala wan hengî li wî jî xistibûn ew jî dixwend li Mêrdînê lê xistibûn di yataxê de bû feqîro. Got te xêrê min got hal meselê got ez ê bi te bim. Em rabû çûn qaymeqamlixê. Qaymeqamlix jî nas dikirim. Qaymeqam jî yanî baş bû nîsankî dîndar bû. Heta bekçiyê xwe şand jêr. Em rabû em biçûn bi me re heta nan jî da me. Min got duruma min ev e gerek ez neqla xwe çêkim û min got wela katib çê nakin. Rabû telefon kir got hemen got van ewraqana gerek hûn çêkin û rabû ewraqê me heta nîrokî ewraqê me çêkirin. Qaymeqam îşê me çêkir bi resmen neqla me me da Diyarbekir ez ê bêm Diyarbekir îşê me temam. Îca ka çawa ez ê bêm malê yanî key bihata malê. Ambargo danîbû ser me. Îlaç ne ezaca îlaç nedidan me. Dukana di beqala eşya nedidan me. Efendim ê got ereba wan hebû ne mal ereba xwe şar dikirim embargo danîbû ser me. Ya şev ez ê herim malê îşa. Ez nema gerî biçûma malê. Bi qaymeqam re got got wele duruma min ev e ka şev herim. Got ez ê te bişînim. Tu çawa min bişînî? Got ereba min û ev ez ê bangê şofêr bû te bibe. Ban şofêrê xwe kir got sen gotê Xoce Efendî bibe Aqincîler Köyî. Gundê Tirba Mamo. Şofêrê wî hêza çavî hatin. Got qaymeqamê welleh ez ê herim emir e. Got fakat wellehî wê min bikujin. Çawa ya? Got şeş gedê min hene. Got wellehîn got ez zanim got Xoce tu jî nas dike. û rabû newîrî bû qaymeqam sekînî got wele got yazixe gedî wî hûr in. Em çawa bikin em çilo bikin. Got me ban komutan kin ba te bi eskerî erebê bişînê. Şand ba komutan, xocer got komutanım got wele xoca burada kalmıştır. Hocayı nasıl göndereceğiz? Got vallahi kaymakam bey got sen biliyorsun. Got bir şey olursa got ben bu riski göze alamam. Ben devlete karşı ben ne cevap vereceğim? Ne, ne diye ben bu arabayı gönderdim diyeceğim. Ew jî ez mam li we werhasil bi halekî xerab hevalê min rabû bi halekî pir xerab got ez jî bibim. Got hûn iznê bidin ez jî bibim. Wela rabû got here. Rabû ez bi texsiya xwe anîm îca feqîr û ew li wir mam. Got te çawa here? Got îşev ez ê herim tawîkê mala xezûrî li wir bû. Û got serê sibê ez ê li ser mayî zaxir û ez ê biftilim. Kes min nabîne. Werhasil bi wî hawî ez hatim malê. Hevalê me ez birim gund ji gund ew hey çû ser mayîza re. Ê min jî ez mam li bende tayîna xwe, tayîna min hat. Ez hatim Diyarbekir, tayîna min li ser gundê Celika çêbû. Feqet ez çûm Qazixtepe li wê dera min dest bi meletiyê kir. Di yetmîş duquzê de tayîna min derket, ez çûm Qazixtepe. Li Qazixtepe jî Tabî bi îslamî çalışmak pir xweşik me kir. Bi tûnê zarokê ku çûn mektebê min kadîna min hebû, çelpezê min hebû çaxê min pez xwedî dikir. Erê pezê min hebû, dewarê min hebûn. û me mast me çê dikir me xwe difirot dirûma min madî dirûma min baş bû kadîna min kadîna xwe ra kir min kadîna xwe kir medrese û me dest bi dersa kir bi tûnê zarokê ku çûn mektebê hatin camiyê û me dest bi dersa kir gundiya jî bala xwe da çalışma me kêfa xwe ji min anî Mele Mihemedê Şaxê hebû Xwedê efû bike layê û eskerî hebû însan anlayişlî bûn û pir xweşik bûn. Di wê dera de jî çar sala ez mam. Di wî gundî de zemanê ku ez lê zarokê wan yekî ku nexwendî nema, ne keçik û ne kurik, me çalışmak pir xweşik li wê dera kir. Çalışmak pir xweşik me kir, yalnız her ro dihatin evê ku li Dêrikê Wer ez rehesiz kirim, her roj dihatin wê dera jî ji muxtar re digotin vî mela gerek ji vî welatê Kurdistanê derkeve, ev mela digot Tirkêşî ye, ev mela bi Tirkî azanê dixwîne, ev mela wer hasê tişmiş digora xwe tişmiş digotin. Û em hatin hatin gundê xwe û me li gundê xwe îslamî çalışma xwe daha daha rehet bir şekilde me kir. Çunkî artık ew telebê ku me digot solciyê ku me digot em rehesiz dikirin artık nema em rehesiz kirin û me ji xwe re rehet bir şekilde me dersa xwe jî got û me meletiya xwe jî got me dersa xwe jî kir û me li camiya de waaz û nesihetê xwe jî dikirin û di gunda de jî Mele Hemedê Şaxî hebû li wî gundî axa bû. Ez zemanê gêncîtiya wî nizanim xelkê digot pir zulm kirî ka çawa kiriye nizanim. Di zemanê min de çar sal wê dere mam, di emrê meletiya min de li wê dera min pir rehetî dî. Pir xizmet ji min dikirin. Çunkî min pir zikata wan çavê min nelê bû. Ji ber ku çavê min ne li zikata wan bû zêde, ewan jî zêde ênî bala xwe danê. Çunkî pesê min jî hebû, çel mîhê min hebû, meaşê min hebû. Li wê dera jî mastê mîha her roj me şand Diyarbekir me difirot. Bi qendir meaşê min du qatî meaşê min mastê min pere jê dihat. Yanî heyata min xweşik bû. Îşê min duzgûn bû, îşê min baş bû, pezmezê min hebû. Îja ji ber ku çavê min li destê wan bû, zêde hurmet ji min kirin, zêde ji min hez kirin. Însanî baş bûn jî, ez ji wan memnûn im. Ez ji wan re duaçî min jî hetanî dawiyê jî ez ji wê aîlê re ji wan re duaçî min, ez ji wan pir memnûn im. Erê ji min hez kirin û zêde hurmet dan min û min çi got wek min kirin û me di gund de programli bî şekil de me der jî ders dûzenî jî me kir û me nesîhet jî gundiyar dikirin û li camiyê zarok jî ê ku çûn mektebê giş hatin camiyê heta rojkê tiştekî Gedê xwendinê wê çaxê te dî komûnîzm hinkî di rewacê de bû. Yanî haşa înkarkirina Xwedê jî yanî her kes hema şivan jî radibûn înkara Xwedê dikirin. Çunkî êk înkara Xwedê bikira wek hawê yanî wek hawê bê em kulturlî ne em tehsîlî ne. Yanî zîhnîyetik wer komûnîst tê xistibû serê miletê. Îja min jî ji wê tirsê re kitêba Seîd Hewa Allah Allah Celle Celaluhu me ew kîtaba bi ji gedar dixwend û me bi tercumeyê kurmancî dikir û me bi gedar da ezberkirin. Yanî gedê min ê ku jê tirkî fêm dikirin ê ku mesela û ji dortê de bûn dibêşe de bûn me rê wan dida bi şevê min rê wan dida yanî heta bi ala bi atom çekirdeklerî elektron proton notron atom çekirdeklerî ne Min îspata Xwedê tabî Seîd Hewa dike, min jî eynî olduğu gibi evana zarokar digo. Îca rojekê du meheb mealimê me hebûn. Aqin Noyan. Her du mealim bûn. Min pir li wir jî min pir nan dida wan. Yani hemen hemen ji heftê du ra sê wa çar wa mutleqa me û dawet dikirin û meha Remezanê jî li mektebê şevê me heywan li şer jê dikir, me li mektebê sihora xwe dixwar. Ewan jî ji wê hewê fedya re solcî bûn. Yanî dew genc û yesî bûn o zewan tê bîra me. Ew solcî bûn. Feqet ji ber ku hingî hurmet me da wan rojî jî digirtin. Rojî jî digirtin. Yek ji wan di dersê de ders esnasî de demek dîn dersî dersa warlixa melayketa şertê ruknê îmanê dersa wan e. Noyan dibêje dibêje ya dibê çocuklar yanî ev melayket em war dibêjin. Edî temam warlixa wan ema kesî nedîne. Yanî wexta kesî nedîbin û hîç kesî nedîbin em jî rabin bê melayket hene yanî hinkî bi havê wek havê ku yanî mere xwe dîn dike. Çawa tiştê kesî nedî mere bê heye. Yanî tiştêk nehatibîtin û mere bê heye aqil qebûl nake. Talebakî min hebû Luqman layê Hecî bû ew jî tornê Mele Mihemedê Şaxê bû. Jêr dibê xocam qey tiştê ku merev nebîne tune dibê tune. Ma tiştê me nebînî çawa heye? Ê dibê em jî aqilê te nabînin. Ji mir go, go min ê bigota ya em namûsa te nabîn tu bê namûs go feqet min newêrî bû. Go min got têl mixe. Go min jêr go em aqilê te nabînin. Tu ka em aqilê te em nabînin. Ê wexta wexta tiştê em nebîne tune, dolayısıyla aqilê te tune balo. Û di wir de melim disekine tabî û zarokê mektebê ne giş dibe ne çepika dixin, zarok in, melim disekine zarok çepika dixin, melimê din sinifê tê, dibê ne war lan susun, ne war, bala xwe tê. Yahut bi xêr e, yahut bi hiç sorma yaw. Divê hema min jî got melaîket tune hat ber devê min û divê Luqman bi tişkî xweşik ez sekinandim. Ji mir got kî got tiştê tu dibêjî tiştê ku me re nebînî tune. Ê vay aqilê te em nabînin. O zaman tune. Çocuk haklı yani got aqilê min got aqil kes nabîne kesî nediye. Wexta ku wiha be dê me gere aqilê min tune be. Heqlî ye. Îca muallim hevalê pêr dixeyde dibê ulan tu nizane îmam şevê heta saet daha yazda dîn dersî diwan. Tu çawa vê gotinê dibêje? Êvarî hat digot uzur diliyoruz min got estağfurullah. Min got uzur ji Xwedê bixwazin hûn çima min dixwazin? Wela me rabû dîsê min ji wan re mirîşk şerjê kir û wela me nan xwar. Bi vî hawî Erê. Demekî dixwazim ez viya bêjim. Yani wexta ku xebat hebe, wexta ku melle ku bixwaze İslamê ji gundiya re, ji gênca re bibêje. Mesela gundê ku ez çûmê min ji bo pîreka camî çêdikirin. Pîrê dihatin camiyê, ji viya jî min pir fayda wî dî. Yani wexta ku me camî çêkir min pir fayda wî dî. Ji ber ku Di gunda duzenlî duzen çêdibû. Yanî ku mele bixwaze îslamê ji gundiyar bibêjinê di înanca min de nêzîkî 40 salî meletî min kiriye di înanca min de ku milet misilman e ku wexta îslam bê gotin. Kesinlikle miletê İslamê qebûl bike û milet Musulman e. Yani kesin qenaeta me ev e. Mele Hemdullah jî wek Muhsîn bû pê re bûbû heval. Di meydana cengê de bi hev re şehîd bûn cengewar. Bes gihane armanca xwe bû wan azad dibûn gelek. Xayîn revîn revîn mezinê xwe hiştin wek termê mêran. Xayîn revîn revîn mezinê xwe hiştin wek termê mêran. Mele Hemdullah û Muhsîn bûne şehîd ji bo bijî Ummeta Îslamê serbilind û azadî û rizgar. Ev ê dinya hayî beradayî nabe warê kesî. Mizgîn xweziya me bi wî kesî şehîdî jê re bibe par. Mizgîn xweziya me bi wî kesî şehîdî jê re bibe par. Îja li Qazixtepe me got zarok me da xwendin. Hetanî zarokê gundiya jî min teşwîq kirin li ser xwendina mekteba. Çend heba ana wî gundî de öğretmen hene, tehsîlî însan mühendis hene. Mesela örneğin yek ji vê ji vana tornê Mele Mihemed Şaxê layê rehmetiyê eskerî Xalis e, Xalis Bîlden anha Tarım Bakanî Personel Genel Müdürî. Mesela yek jê Haşim Özay heye ew jî ana li cinarê öğretmen e û mesela ê me jî tabî xwendin, fakulta xwendin. Şehîd Muhsîn jî yek ji wan bû. Wê çaxê ew jî me dişand mektebê li Diyarbekirê Îmam Xetîb dixwendin. Li Diyarbekirê Îmam Xetîb dixwendin. Şehîd Muhsîn heyata wî xweşik bû. Yanî însanekî pir utangaç bû li qarişî min. Ez karim bibêjim tu carî têr nan nexwariye. O qederkî saygilî bû, li mektebê jî cesaretlî bû. Hetanî rojikê dirin li mixanî kirê dikir ji wan re. Îca yekî mezin jî ê unîversîte dixwend, mesrefa wî jî dikir aîdê xwe û mixanî digirt. Heta yek ji wan ê doxtor anha navî Sebahettîn e. Ew jî doxtor bû, doxtorî dixwend. Min got heyra mesrefa xênî aydê me û min ji wan re êzing mêzinga jî min got ez ê bînim û yeter kî tu zarokên miqate be bela nerin sînema bela duzenlê bişixulin. Me xanî girtibû îcar rabûn rojkê tabî anatomî dersî heye di tubê de li ser kemikê însan û wicûda însan araştirmê dikin. Ji bo xatirê wê anatomiyê gerek wicûda însankî hebe. Em ê çawa min însankî bînin, em ê çilo bînin. Şehîd Muhsîn dibê em çawa bikin, Şehîd Muhsîn em herin bînin. Em neverin ya çawa em neverin. Dibê were em herin em şev mezel vekin û em ê cenazakî derxin û bînin. Û wela cesaretê deh hevalê xwe ewan got cesaret dayî me tabî. Ewan ji mir got û rabûn dirin li mezelê Elî Parê bi şev nîvê şevê dirin mezelekî vedikin şensê wan însanekî mezin pir xurt Yanî gerçekten serê wî bi qendir awha bû serê wî mezin bû. Min jî dîta wî. Û kompîla kemigê wî saxlam, sepa saxlam û wî însanî ol dixwe gibî tînin. Îca ez çûm dikelandin. Ez ji bo mîkroba wî here. Îca li ser wî însanî araştirma dikirin. Yanî îca hevalê wî gotin gola Muhsîn pir cesaret da me yanî Xwedê jê razî be. Yanî digo yaşî wî biçûk jî Digo cesaret dayî me kêfa min pir jir hatî, kêfa wan pir jir dihat. Kêfa wan pir jir dihat. Neyse piştî ku mala min ez ji Qazixtepe çûm Hemrangê. Ez çar sala li Hemrangê jî mam. Wê çaxê jî min zarokê xwe dixwend Şehîd Muhsîn Îmam Xetîb dixwend. Îca Îmam Xetîb me havînî me şand dersa Erebî. Baroxlu gundikî Baxlî Silîvayê li wê dera çû wê dera xwend. Rokên bihîst got Muhsîn li mele xistiye. Çawa li mele xistiye? Bi şev re û min teqsî girt ez çûm Baroxlî. Ez çûm Baroxlî mele mele Şueyb bû navê wî. Ana jî sax Xwedê selametiya xêrê bide inşallah. Ez çûm Baroxlû Telebe zarok min dîtin Kanî Muhsîn gola Muhsîn reviyayê çûyî nizam ku ê çima reviya çima filan gola go go dawetik çêbûye û go seyda çûyî ber dawetê go Muhsîn gotiye seyda her ber dawetê seyda xim gotî law tu dînê tu çawa seyda xim tiştê ku teleba ji min got tabî û go wela Seyda Rokat û go Muhsîn Herrî ji Vistan û go yumruxek dor ta'niya Seyda lê xist go wela Seyda li ser piştê ket û go Muhsîn Herrî xwe reviya çû. Wela ku çûye em nizanin. Ez jî pir tedirgîn bûm tabî. Min Seyda nedî û wela ez rabûm hatim neyse dayê min fêm kir. Li cû cem Mela Sebrî, Mela Kebo ew jî li gundikî wan dera. Li wê dera jî xwend, li wê dera jî bala Xwedê ew nebû hat manê ku baba ez daxwînim. Got ez nikarim bixwînim, got em ê ji xwe li mal bin. Neyse min got lay min li mal be, em ê erebî rî te bidin, li mal be. İmam Xetîb erê ortaokul qedandibû, lîse me got nexwînî. Erê ne nexwînî. Hat malê. Hat malê cem ma, tabi cem ma me ji xwe re xizmet dikir. Şifêr min traktora min hebû li gund min cot dikir. Ez ji Hemraniyê rabûm min traktor kirî. Çar salên min qeyda li wê dera jî min epey öğrencî yetiştirmiş kirin. Anha ji li wê dera önce jî ê ku mekteb jî xwendin mühendis hene. Ê fakulta qedandin hene. Gundiyê ku zarokê xwe xwestin ku bên bixwînin gişa xwend. Ama tabi heta olayekî ilginç li wê dera jî hat serê me ez ê wê jî bêjim qisa olaraq ji were. Heciya Kebo Xwedê efû mexfiret bike ez navê wî jî nabêjim erê rehmet kiriye. Hinkî digo ev melê me waza nake çunkî waz min hikaye ji gundiyar nedigotin. Sade min İslam digo digo melê me da behsa Amerîka dike ji me re behsa İsraîl dike çi eleqa me İsraîl Amerîka ketiye behsa Dînê me ji me re nabêje. Erê, seba zaroka me pev diçinî. Digo zaroka tînî camiyê. Îşê zaroka li camiyê çî, zarok camiyê kê lemîş dikin. Halbikî ewî însanek war digo heft zarok wî dihatin camiyê. Heft heb gedê wî du jinê wî bûn. Heft heb gedê wî dihatin camiyê û li qaş zarokayê derdiket. Ji me aciz bû rojkê neyse Xwedê selametiya xêrê bide ana miftiyê me sax e. Miftî jî hingî kêfa wî ji min re nedihat. Tabii yani artık Xwedê ji razî be. Ka çima ji min nehat ez nizanim tam. Erê. Müftî rokê nimêja esrê zaroka mekteba gund jî min çêkiribû. Yani him camî me tamîr kir, xaniyê mela me tişkî pir xweş çêkir, hewşayê tûne me çêkir. Gund tuwalet tûne me her serê malê tuwaletek bizat ez çûm. Dixebitî. Me çêkir, mekteba gund jî min çêkir bi camiyê ve. Ji min gotin got tu mektebê çêkê geçîcî koy çê bibe di mekteb di gund de heta çar sal biqede dewlet mecbûr çêkir. Min rabû mekteb jî min di gund de çêkir. Û qaymeqam jî got te va xizmeta kiriye mealimekî deneyimlî da me. Erê hema qisa qisa evê em ê ez ê bixwînim ji we re. Rojekê me dersa geda da serê me şişmiş bû 45 gede bû. Motosikletê me swar bûm wexta ke el motosiklet swar dibûm qedera deh deqa ke çûm serê me moralê min dihat cî serê min ew yorgunluğa min diçû. Ez daketim serê gund dikevû bêş pinar. Min got ez herim mêvanê mele îro ez hatime. Ez çûm mêvanê mele min nesihet goya li gora xwe min mele dikir. Mele jî min digot ez pir nesiheta dikim. Digot heta rokê ji min got got hayê te ji te tune ye. Got zarokê te sêwînê jina te bîmayî got hayê te ji te tune ye. Ez hingî hat tedîtwarî jî ji min re tişt digot. Tu navê wê çaxê miftî min dibîne Xwedê ji razî be û hemen tê cem qaymeqam dibê çok sevdîmiz bir îmamimiz var. Ka em herin cem Ey tabi ew zane ez ne malim. Ew bi taksî ez dîtim min gel çûbû gund. Û qaymeqam bê haydî. Yalnız qaymeqam min nas dike. Ji ber ku mekteb çêkiriye. Û ku rojê çend saeta. Ez dersê didim zaroka û bi şeve çi qesî dersê didim wan, araştirmişkî ez hayê wî ji min heye qeymeqam. Ha, ne çünkü rokê hat mektebê yani hat camiyê û ez dersê dîtim ji min sual kir min jî got yani min got hal mesela ev e. Ez viya wî dersê didim. Nûrcî bû. Min got ez Quranê Üstadın Küçük Sözleri jî min got ev zaroka dim ezber kirin. Di vir di kêfa wî pir hat. Neyse qaymeqam müftî tên moxr li mêja moxr bi tên derê camiyê kamele ew hecî xwedê ji razî bê bê dînî me îmanê me bê bû îmam hiç köyde durmuyor. Tabi müftî kîlo digirt bê ox dibê wala heviya bû şahidek yekî dî jî îmam çû. Neyse li mêj dike müftî li mêj dike ew hecî dibêje hûn ê bên mêvanê me way minan çêkiriye. Mêvankî wî jî heye ji Omeryayê ji Xirbekayê. Navî nayê bîra min. Ew jî qet kêfa wî ji min nehat. Bala xwe dê miftî û qaymeqam e, dibê dînê min û îmana min de ji mehê 15 roja elvî gundî bê min hîn dengê azanê nehatî guhê min. Ê tayî wexta wer got îş qediyayî ye. Du mişahid li ser memûrkî bibêjin miftî dibê mele çû. Ez wezîfê digirim. Qaymeqam dibê hecî dibê çend zarokê te dirin cem mele hecî nabêje. Law kuhê navê wêsî bû ban dike yê. Dibê tu layê hecî dibê e. Dibê hûn çer heb dirin cem mele dibê heft hebem dirin. Mele çi rê we di dibê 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 wexta ki wexta ku mekteb tune be heft saeta mele dersê dime rojê. Dibê hecî tu merekî wijdanê te kêm e. Dibê ew di doxû guney doxû de melê we melê we hene. Dibê melê we mekteb çêkiriye. Melê we îmam lojê çêkiriye. Mektebe di gundê we de ew çêkirine. Werhasil erê îja qaymeqam radibe pir dixeyre û heta sawma miftî jî digire tabî em qisa dibêjin. Erê neyse ji wê dera rabû çûm Gurco gundekî heba çûm Gurco. Wê dera meletî min kir. Şehîd Muhsîn li cem min bû û îş xizmeta mêvanê min xweşik dikir. Pir xweşik dikir. Heta roja ku ez ne li mal bûm mêvanê Muhsîn ji ê min bêtir bûn diya bilirim. Yani genc hingî gencê çewrê ama ku ez ne li mal bûma dihatin cem wî pir jî çünkü camêr bû. Gerçekten yani nek ji ber ku çûyê yani heqîqeten jî Pir camêr bû. Weta gênc bihatena ya mutleqa ji wan re bol bol goşt û birinc û filan û bêvan û her türlü yiyecek. Heta son zamanlarda ku dihat bajêr meaşê min digirt mehê alt üst qot pantolonik digirt dihat digot ev ya kem bûye ez ê viya bidim hevalekî xwe. Yani ê nuh newirî bû da ji min tirsiya goya. Digot belkî bavê min xeyde. Erê Şehîd Muhsîn li cem ma û zêde îslamî çalışma wî jî xweşik bû. Duzenlî jî bi gênca re heşer neşir dibû. Tabî hinkî xwendina wî hebûya. Ew ortaokul mezûnî bû mesed. Yanî xwendina hebû, zanibû kitap û xwendina gêncar dixwend, ders dikir bi gêncar re. O mesele exlaq üzerinde pir ji wan digo, ji gundiyar digo mesele bi pezê xwe bera zadê xelkê nedin, bera ewê xelkê nedin. Yanî waaz û nesîhetê wî yê gulgêncan dikir ji ê min etkîleycîtir bû. Ez zêde heşir neşir bûm bi gundiyar re. Exlaqen û ez werê bûm, ez yumşaq bûm bi gundiyar jî min pir xizmet dikir, ez pir heşir neşir bûm. Yanî mutleqa min xwe bi gundiyar da qebûlkirin. Min zêde nan dida. Min camêrî dikir û wexta pêxember dibê aleyhisselam teatû tehabbû. Ji ber ku min nan dida min gunca jî gundiya jî min hez dikir. Feqet Muhsîn ji min bêtir îş dikir ji gênca re, gênca ji wî bêtir hez dikir. Heta nî ku mezlûmane mesele li piraxanê hatin pêşiya rê girtin û hatin pêşiya wî 120 însan esîr girtibûn. Tabî ê ku dawiyê di nava wê konvoyê de bûn ewan ji min re got, got 120 însan esîr girtin, got însan jî kiribûn sê grûba. Mutlaqa ji van gurbayekê bihata kuştin, bihata taramîşkirin. Erê demekî ji bo Şehîd Muhsîn hatibûn wir çunkî du sê meh qediya bû em neçûbûn şehîr. Got babo ez herim meaş bînim, got xwarina me jî kêm mayê, xwarina me jî kêm mayê, misafir derê me tên, pir tên, em bê xwarin nabin, xwarina me yiyecegê me kêm maye, rabû çû û rê girtin di wê dera dihatin pêşiya wî. Hatin pêşiya wî li wê dera neyse piştî ku hat ku hevalê li wê dera ku digotin anlatmîş dikirin ji hevalê xwe dibêje sê hebin zaten yek sedeyê me elhamdulillahî ew şehîd bû hevalkî wanê dijî hegê û şehîd Muhsîn bû. Şehîd Muhsîn dibêje kî hema dibîn dikevin navê navan. Hewa Sîsliyê dibê hûn dakevin ez ê we ez ê wan oyalamîş bikim ez ê we qorumîş bikim piştî wê ku hûn daketin we cihê xwe girt îje hûn wan oyalamîş bikin ez ê dakevim. Tamam. Tabi wexta ku eviya dirin sorumlu grup sorumlusiyê wan herhalde. Çünkü emrî wî 30-35 yaşlarında bû. Me texmîn dikir kîmliga wî li gor ewa wî. Piştî ku tê kîmligê jê dixwaze ema berra serî wî di saetî sê derba qapaxa serî wî difire dikeve traktorikê. Ew li ser piştê dikeve tabî û ateş dest pê dike çatışmak mezin çêdibe. Tabî qe nêzîkî saetekê wan çatışma çêdibe. Li gor daha sonra tiştê ku me fêm kir tabî heft heb ji wan çûbûn. Û Şehîd Muhsîn bi gulakî şehîd bûbû. Seydayê me elhamdulillah jî gulak tenê lê ketibû. Ew jî bi vî hewî şehîd bûbû. Hevalkê wan jî xelas bûbû. Demekî di wir de jî Şehîd Muhsîn ewan 120 însanana yanî gelek ji wan bû sebebê xelasiya wan. Eger ne ji wî baya wexta mesela van însana wê gelek însan bikuştaya. Mêraniya wî, cesareta wî di sona de destê xwe tekbîr wexta ku bi sona ku wê ji erebê dakeve Destê xwe yê rastê ji xwe erebê de yanî min nedî hevalê giçûn ku destê wî rastê bilindkirî bû û anî tekbîr dabû. Ew ê ku li konvoyê de bû dengê tekbîra çûbû wan jî ew destê wî yê rastê danehat. Me kir nekir me şû jî me nik ew destê wî daxistaya di hundirê tirbê de jî destê wî rastê yumruxa wî qapalî bi şiklê ku bê Allahu Ekber destê wî li hewa destê wî li hewa bû. Saetek wî pir qelîtelî hebû. Melakî heval hebû me jêr digot mela birinc. Xwedê zikirî wî xêrê be. Xwedê me wî îslah bike înşallah. Me saeta wî da mela birinc. Erê û me însanekî me digot wê çaxê qelîtelî bû. Tabî înşallah Xwedê Teala me wî îslah bike. Yanî Şehîd Muhsîn jî bi vî hawî heyata wî xweş bû, xweş derbas bû û însanekî cesaretlî bû, însanekî baş bû. Di emrê xwe de heta hinek qîza ji min re mektûb dişandin, Apê Seyda me bixwaze, em dixwazin ku em şehîd bi Muhsîn re bizewicin. Mektûbê wan ji min re dihatin heta sê qîza ji min re cewab şandin. Min bi wasîta hevalê wî digot, min di cêr da gotin, min digot hala Layê min van keçkana em pir ji wan hez dikin, pir delal in, em dixwazin em wan bînin. Jêr digotin digot wela şehadeta min e yanî zewaca min ne belî ye li vê dinyayê li wê dinyayê ye ne belî ye. Heta piştî şehadeta wî hevalekî hevalekî ew dîtibû xewna wî dîtibû got çunkî wî hevalî heve pir bi Şehîd Muhsîn digeriya û li mala me pir hev û hez kirin. Ya piştî şehîd bû Rokê hat got wela got min xewn dîtî Seyda got şik got min dî çemik bû ez li ber çemikî bûm û ez pir tî bûm û min nêkarîbû ava xwe re ye. Ez nizan çima min nikarîbû. Baxçak jî li wê dere hebû. Dibê min nerî Muhsîn li nav baxçeyê. Dibê min got law Muhsîn ez şîna fetisîm. Law avnî bidime. Dibê rabû hema ewan qowakî vanê mezinê. Got ewî got got ewanê me dixe bin çêleka. Got hema min diraheş qowakê û avê dakir û da min. Got wa qowa min giş vexwar. Hebûkî wa qowa 10-15 lître yê. Yani got ne mimkun însankî karibe vexwe. Got ya ne av bû. Got got law Mehsîn ev ya çî law. Ez karim yekê dî jî vexwim. Got her abê tu kari vexwe. Got wala yek dî jî da min vexwar. Law Mehsîn got ev ya nav got vira çî vira ku yê. Got ji min gotî abê vira cê ehmeqa yê. Dene wexta ku li mala me bû ji mir digo, digo Muhsîn pir mêr e pir ehmeq e. Îja go ji mir go wexta digo digiriya mala min ê. Digo digo Muhsîn ji mir gotiye de cê ehmeqa yê. Îja digo ew kelîma min çawa ya xistin mî şehîd Muhsîn kiriye ez ana poşman im ku min gotiye ez jê uzur dixwazim. Ê tabî ew şehîd bûyî çûyê. Erê îja got gotî abê vira cê ehmeqa yê. Tabî piştî şehadeta wî. Yanî şehîd Muhsîn di emrê xwe de ez karim bêjim ku dilê hevalkê xwe nehişt, dilê însana nehişt û her hal de layiqî wî mewqî wî meqamî bû. Ku Xwedê Teala ew kir. Em jî ji Xwedê re temeniya me û arzuya me ev e ku Pêxember gotî eleyhîsselam şehîd ji malê xwe 72 heba xelas dikin ku şeha bi xêra şehadeta wî tabî en ê pêşî ku xelas bijî xelas bike jî şefaetê ji wan bike dê û bav e. Em umîdvar in ji Xwedê ku wê Xwedê Teala bike sebeb ji bo xelasiya me û hinek misilmana jî. Gözüktü ışık Muhsin'de hamdullah Allah'a aşık. İki yiğit mümin cesaret azık. Sessizlik bozuldu çınar yolunda. Sessizlik bozuldu çınar yolunda. Şehadet ödülü layık olana Kurşunlarla gelir çınar yolunda. Kurşunlarla gelir çınar yolunda.